Bismillahirrahmanirrahim. Hinek hadisin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yel seviya direne ulvan xwedî dertkeve ez wî li cennetê li bahevin. Yê mirovekî bi yek di do xurma ji ber deriyê xwe rê dike ne feqîr e. Yê feqîr ew e ku ji ber îffeta xwe parsekî nake û ji mirovan naxwaze. Dawetkirina herî xirab ew e ku mirov bank li dewlemenda bike û gazî feqîra neke. Her kî du heb keçik heta wextê baliqbûna wan li gora İslamiyetê perwerde bike, ez û ew di roja qiyametê de em wisa li bahevin û her du tiliyên xwe bi hev vedanî. Hay ji zeîf û feqîran hebin, lewra bi xêra wan Xwedê rizq dide we û alîkariya we dike. Hûn hemû şivanin, hûn tev ji yê bin destê xwe mes'ûlin. Serok, rêber şivan e û ji yê bin emrê xwe mes'ûl e. Mêr şivanê malbata xwe ye û ji yê bin emrê xwe mes'ûl e. Jin şivanê mala zilamê xwe ye û ji yê mes'ûl e. Xîzmetkar jî şivanê mala efendiyê xwe ye û ji malên wî mes'ûl e. Yê cîranê wî pê neemîn be nakeve cennetê. Ji Ebu Hureyre radiyallahu anh miş Peygamberê Xwedê sah kir sê cara wisa got: Wallahi îman bi Xwedê neaniye. Ji Peygamber re hate gotin kî îman neaniye? Ferman kir: Yê cîranê wî ji xirabiya wî nebawerin îman bi Xwedê neaniye. Yê cîranê wî ji xirabiya wî nebawerin îman bi Xwedê neaniye. Kî bawerî bi Xwedê û axîretê anî be bila ji cîranê xwe re qencî bike. Yê îman bi Xwedê û Resûlê wî anî be bila ji misafirê xwe re îkram bike. Baweriya kî bi Xwedê û axîretê hebe, yan bila bi xêr xeber de yan jî bêdeng bimîne. Yê ji mala xwe re û ji yê bin emrê xwe de re bi edalet muamele bike, ew li cennetê li ser kursiyê ku bi nûr hatine çêkirin pal dide. Cennetî sê qismin: Sultanê adil û serkeftî, yê ji mislimanan re bi rehm û şefqet, û feqîrê xwediyê eyal ku malê heram naxwe, ji xelqê jî tiştekî naxwaze. Xweşê mirov were newe di tiştê me'rûf de ji amir re îtaat ferz e. Lê ku emrê wî amirê me'siyet be, dijî emrê Xwedê be îtaata wî nayê kirin. Sedaka Resulullah fîmâ qal ew kemâ qal.